Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, carek din bora min Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji radyoya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo. Belê ji xwe bernameya Wêjename bernameyeke wêjeyî li gor navê xwe derbarê helbest, çîrok, fliklor û nivîsan têkilî hene. Her carê nivîskarek mêvanê me ye, em pê re li ser jiyan, nivîs û berhemên wî diaxivin û vê sohbetê bi we re jî parve dikin. Belê kesê ku dixwazin li me guhdar bikin yan ji me temaşe bikin dikarin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî dema Qamişlo li ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press slash Erebî me bişopînin û ji me re binivîsînin jî û beşdar jî bibin. Her wiha dikarin li ser riya nimra WhatsAppê re 0938280814 her wiha nimra erdê 240 biborîn 429 101 ez ê dubare bikim. Rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî nimra WhatsApp 093828 814 her wiha nimra erdê 429 101. Bînerên ezîz, guhdarên hêja, mêvanê me îro helbestvanek ji bajarê Qamişlo. Ta em wî nas bikin, em û we bi hev re li vê raporehan temaşe bikin. Navê wî Hisênê Mehmûdê Brahîmê Bizgorî ye. Bi nasnavê Dildarê Aştî tê naskirin. Di 25ê meha dehê de li sala 1966ê li gundê Navkurê ji dayik bûye. Xwendina seretayî li taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo diqedîne, ya amadeyî û navîn li dibistana Erebistan temam dike. Lê ji ber rewşine taybet, xwendin berdewam nekir û berê xwe da xebata pîşesaziyê da ku hetanî nuha jî bazirganiya pîl û betariyan bike. Tevlî ku zêdetir ji sal û nîvekî ye ku ji mala kevn bar kiriye û aniha di malekê de li qata duyan dijî, lê ew bêriya jiyana mala kevn dike û her demekê seredana hewşa xwe dike, hewşa ku ew lê mezin bûye û zaroktiya xwe ji 78ê ve lê borandiye. Kevokan êm dike, rewşa dar û gulên xwe dijopîne û li raserî wan gulan radiweste, baş diponije û bi keserên kûr ewan rojên xwe yên borî bi bîr tîne. Derbarê ewan rojên ku nayên ji bîr kirin de, Dildarê Aştî wiha dibêje, Me li vir civat digerand û em li hev rûdiniştin. Me helbestên xwe dixwendin. Mixabin hemûyan bar kir û koçber bûn. Lê ew bawer nake ku ji nû ve dest ji Qamişlo berde, ji ber ew bi kolan û taxên wê ve pir girêdaye. Yekem helbest di sala 1983 de û bêyî ku tu helbestên kurdî xwendibe nivîsiye û dibêje bandora yekser ya tu helbestvanî li min nebûye. Di mehrecana helbesta kurdî ya sêzdehan de xelata baştirîn helbest wergirt û di ya çardehan de jî xelata duyem wergirt. Dîwaneke wî ya çapkirî bi navê Were Vê Êşa Bilind heye, ew jî helbestine cûr bi cûr in. Şeş dîwanên wî yên destnivîs hene ku li jêr van navnîşanan e. Xema rêwiyekî, tu, tê xwe bi çi paye bikî, welat, dîwana zarokan û dîwana stranan. Hêviyeke wî di sala nû de heye ku ev sal jê re sala çapkirina hemû berhemên wî be. Ew dibîne ku behremendiya helbestê di civata nivîskarên Rojava de geş e lê hindek westan û guhdan jê re divê û dibêje, Hemû mirov helbestvan in lê zimanê derbirînê cudahiya di navbera helbestvan û mirovê normal de ye. Dema ku piştî westana rojeke dirêj ji kar xwe hindekî vala dibîne, yekser xwe berdide deryaya pirtûkê di nav de avjeniyê dike. Hêjayî gotinê ye ku Dildarê Aştî bavê şeş zarokan e, sê keç û sê kur in û aniha li Qamişlo jiyana xwe berdewam dike. Belê guhdarên hêja wek me rapara xwe şopand, me mêvanê xwe nas kir. Eger em bixwazin ji nêz nas bikin bêtir, me re vê hevpeyvîna hanê bişopînin. Mamoste Dildar Aştî mêvanê me îro Radyo Bûyer FM tu bi xêr hatî. Ey xêra Xwedê li te bê ser sera ser çava spas ji bo vexwendina te û spas ji bo Bûyer FM û hemû karmendê ku tê de kar dikin saziyeke hêjayê rêzgirtinê silav û rêz ji bo we tev de. Ser çava hatî mamoste. Ji bo guhdara jî. Spas. Birêz Dildar Aştî helbestvan wek helbestvan rewşa helbesta kurdî ya niha nifiş, nav, ast, berhem çawa dixwîne? Ne ji xwe helbesta kurdî berî demekê me digot helbestekî bi zik kişkê dimeşê. Dora me got bi çar piyan, bi çar lepka dimeşê. Ana belkî dixwaze girabê ser kaboka gava pêngava pêşî bavêjê. Yanî rabê ser xwe. Belkî ev nerînaya ne li gor nerîna gelek ê şopkarê ê ku helbesta kurdî dişopînin, dibêjin helbest tune, dibêjin na. Helbest heye lê belê anha ew ferz ew ji hevcudabûn çênebûye di nav ciyawazî nebûye di navbera helbesta a ku hêjayî xwendinê û helbesta a jî lê tevayî helbesta kurdî ya nûjen li herêma me li vê derê Rojavayê Kurdistanê û tevaya Sûriyê pirsgirêkê wê hene. Zehmetiyê wê hene. Yek jê helbestekî xwestiyê xwe bi şêweyekî nih pêşkêş bike. Nûjen. Helbesta nûjen. Xwestiyê xwe bi şêweyekî nih, bi mercên hunerî nih xwe pêşkêş bike. Tiştê ku hewldanên ku ji bo nûjeniyê bin tim zehmetiyê wan hene. Ji bo wilo pirsgirêkê wê baş hene di tevna wê de, di hûnandina wê de, di şêwe û di navrokê de jî pirsgirêk hene. Lê belê helbest a kurdî baweriya min de a nûjen bi taybetî cihê xwe girtiye û navin baş jî heta niha pêşkêş kirine. Tu dibînî rewşek saxlem de yî helbesta kurdî? Bêguman rewşa me tev ne saxlemî ye, rewşa siyasî û civakî û aborî û û hemû jî wilo jî wê bandora xwe bike li ser rewşa helbestê û rewşa afirandinê bi û hunerê bi tevaya xwe. Ne ew rewşa ku mirov cê razî bê belê em dikarin bêjin gavin bi pêş de avêtin. Kevin pêş de ji dema berê bêtir. Helbesta kêşesaz jî a kevneşop jî ew jî. Bêguman ji hêla hemî kesî teqrîben hatiye xuyakirin. Nivîskarê wî nî nû ew jî çend helbestvanek niha peyde dibin. Lê bi tevayî li ser şopa helbestên klasîka kevn bi taybetî hinek jê niha balî Cezîrî de jê balî vir de balî Cegerxwîn de bûye alî dimeşin yanî. Di baweriya min de helbesta kêşesaz yanî mehkûm e, fermanbar e bi şêweyekî tenê ji bo di alî di alî şekil de, di alî şêwe de nikarê wek dibê navbirîna çêkê, îxtîraqata çêkê tişna derbas bikê. Tevî vê yekê jî em dibînin gelek helbestvanê vê cureyê helbestê dinivîsînin. Yanî hen pir in. Yan wê asta erk û mercê pêk bînin. Ya helbesta klasîk. Ya klasîk ya me behs kir. Bahwer bik belkî hene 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 ê ku xwînin jî û hinek lêkolîn jî hatin danî cihêla yek jê meselen mamosta Deham Ebdulfettah yek jê Pêşî de mamosta Mehmûd Sebrî, niha mamosta Brahîm Qasim baş di warê kêşe û teqtî û van tişta de kar dikin. Hene ê ku jê fêm dikin e, hene ê ku jê fêm dikin û li gor kêşê jî dinîvisînin. Em bala xwe bidin li Rojava taybet, em nabêjin li Kurdistanê bi giştî, li Rojava. Hejmara helbestvana pir bûye. Çi yê nûjen ya çi ya klasîk nivîsînin. Em karibin bi sedayê çêbûne. Û nivîskarê çîrokê yanî romanê deha yan sertiya tên hejmartin. Sedema vê yekê çima gişa berê xwedayî helbestê. Gelo helbest ew dîwar kinizm her kes dikare xwe ser bixevêze. Wala belkî helbest her yekarê her yek dixwaze melavan dike helbestê binivîsînê. Lê belê ne pir in ê ku berdewam dikin di nivîsandina helbestê de û dibin helbestvan û cihê xwe di warê helbestvaniyê de digirin. Helbest bi rastî wek şêweya em bêjin çîrok, em bêjin roman û bêjin şano evana Cûreyên hunerî û nivîsandinê nû ne ji ber temenê helbestê ve. Helbest bi jî bi mirov re çêbûye. Dema mirov karîbû bê êşa xwe bankê bê êşa xwe bêjê, axê bêjê, oy bêjê, ê dibêjê. Ew şêweyî ji şêweyên derbirînê bû ê tabîrê ser ji hindir û hinavê însan. Ji bo wilo jî ez karim bêjim hesanîtir e nivîsandina û teknîka zê bêguman helbest wek helbesta a bi hemû serkeftî bi hemû mercên xwe yê hunerî Helbestik zor e, lê yek dibînê bi wî şêweyê derbirînê ku hesanî ye jê re. Ew bi wî hesanî bûn lê nerî. Were vê êşa bilind. Navnîşana dîwana te yekem û yek tenê. Belê. Û di 2003 guman dikim hatî çapkirin. Belê. Ew çi êş dildar girtî heya ev helbest dan nivîsandî. Belê. Mayêşê mirovetiyê û taybetî li herêma me Rojhilata Navîn û li Kurdistanê û li vî welatê hanê êş gelek in bêguman. Êşa êşeke evînî ye, êşeke civakî ye, êşeke zaroktî ye, êşeke lê bêguman Ew êş bi bilindahî û bi ciwanî û bi şewatik hênik û bi bi hêsirek vekirî çênî û bi min xwest ku ciwaniyekê bidimê. Ev êşeke ciwan e, êşa vî miletî êşeke xweş e, êşa êşa ne êşa zordariyê ye, êşa binbariyê ye, êşa kesê ku her û her Hewldana dike ku jiyanek nih bibînê. Jiyanek xweştir û jiyanek çêtir û jiyanek paqijtir û belê. Belê, dildarê aştî di helbestên xwe de bi giştî evîndar e, siyasetmedar e, welatperwer e. Giştî. Bawer bik evana tev bi hev re tên. Ji ber ku mirov wek tim û tim tiştê ku jê re lazim û bandora xwe li hundirê wî dikin û ji ji hundirê wî, ji hinavê wî, ji dilê wî, ji hişê wî, ji xeyala wî ew tişt An li gor helwestê. Belê. Ew ez karim bêjim helbestên civakî ne, evînê ne. Lê evîn ji wa derneketiye. Evîn tim û tim heye. Ew evîn jî Carna astin xwe yî taybet disîne, carna şêweyî xwe yî taybet disîne. Evîna mirov e, evîna zaroka ye, evîna yarê ye, evîna însan e, evîna gulê û biharê û avê ye, evîna kaniya ye, evîna xweşiyê ye. Tê me çike evînê bixwîne. Evîna Bawer bik tiştek wilo taybet ku ez karim bêjim bê evînî ye, nizanim belkî. Gor nerîna te xwaz çikê bixwîne, em ê guhdar bin. Ez giswêna ev a ku te li ser got êşa bilind, ez karim tişkî jê bixwînim, besî helbest berhevok tev helbestek tenê ye. Ji bo wilo belkî pişkî zehmetiya wê ez bibînim. Ez ê hema wek mextakî biçûçik ji wê bêjim. A destpêka wê a şûna diyariyê de dibêje dil firiya. Çû hat û rêsiya, xem xwarin ta westiya, dawî li ber siya mijan kên tel û siya. Kulên tî û çivîkên başûra hêlînin ne. Hatine di qûntarê êşa min de lûsiyane, bûyerên biharên beravêtî û efsanên şewata ji hev re birêdan dikin. Ber bi gewr û derbendên dozê de şêt û şeyda min dibin. Di laxêvan hêviyê min mêtine, zevî û dehlên gevorî bi ser cobarên bên çikandî de keziyên xwe jê dikin. Were vê êşa bilind, were vê kêlîka teze, were vê kesera hênik, were belkî li banî vê êşa bilind sitêrek toza xwe daweşîne. Taban hêne ji xwe min her kîtik ji derkê got. Ne bi tev hev bû. Karim wê jî berdewam bikim. Ev evîna xwe rû. Gel kesera dikişîn mamosta. Na wala belkî spiçkî nerehet bibî. Selamet ya xêr. Te çikî li min xwîne? Kêfa te yê karim bixwînim. Em yekê bi navê tê xwe bi çi paye bikî? Guman dikim veya navnîşana dîwankê te xistî serê xwe de. Wala hema teqrîben e. Belê. Tê xwe bi çi paye bike? Ez wêne naxwînim. Pelik jê winda bûye. Bi rê dikevim yekî din. Bi rê dikevim bijareyan yek lay dikim, duduliyê di çavên te de puxte dikim. Li ser vê rêça pîroz xewna xwe vê dixînim, di firawaniya hêviyê de nameyan dirêsînim. Ez dizanim ku rê tim ne ewle ye û pîlebaz diqelizin, Lê mange, lê mande hin ku fîmin jîngehê amade bike, wê xem bibin heçecî, wê mizgîna biharan veguhêzin bexçeyê dilê yaran. Belê mamoste dest xweş. Te xweştir. Dildarê aştî. Dildar e him aştîxwaz e jî. Ev nav ji ku hat? Bi Xwedê, bi tebîa xwe û bi xwezaya xwe rihê min şer û pevçûnê û cengê diçe. Ji ber ku mirov vegeşiyê û însan vegeşiyê di aştiyê de û di aramiyê de karê çekê, karê perwerdê bike, karê şînahiya çekê, karê bexça biçînê, karê her tiştî. Ji bo wilo jî wek ku me ev nav bi rastî di belkî di nîvê salê nîvê salê salê dawiya salê heştêyî bû ev nav. Min dîdî jî man paşeroja vê herêmê berê wê na wilo dikevî tişkî nexweş. Û eveya di vê berhevaka xwe yê sala 2030 de jî miro îşaret lê kirî yanî amojeyê kiriye. Xelk direvin û xelk bar dikin û çima xelk bar dikin û ji tirsa çi bar dikin bêkarî û êdî û êdî û tirsa tiştê ku pên û zayîndeyên ku ji wê ve tên û rewşa. Belê. Ev ji bo wilo ev jî teqlîdekî rojhilatî ye, helbestvanên rojhilat teva teqrîben Nav nav nasnavê wan heye. Nasnavin li xwe danîn erê. Rast e. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em herin navberek kurt û em vedigerin. Belê guhdarên delal em carek vedigerin cem mêvanê xwe Dildarê Aştî helbestvan. Birêz Dildar pirsek destpêka te yê helbestê kengî bû, bandora kê li te hebû, yekem em bêjin çevbihêrk te li ku pêşkêş kir, çawa bû? Wala teqrîben sala 1983 de wilo tê bîra min helbesta pêşî ku min nivîsand. 83. Sala 83 ya û min bi kurdî nivîsand. Navnîşana tî bire? Xwedê navnîşana wî ser bûyerekî siyasî bû niha ê ku bi çê kirin û bin guhê hevdu ketin ew wana mirîne hema wêna naxwînî ji ber ku helbestkî ne li gor kêfa min bû jî lê hema derbirînek bû derbirînek li ser helwesteke mirovatî min ji bûyerekî taybet re nivîsandibû. Bi dû wê de min nivîsand bêguman berê min binivîsîn ji xwe helbestê kurdî min nexwendibûn yekcar jî min bihîstibûn. Ev helbestên ê oldarî, qesîdê dînî me baş li wa guhdarî kiribûn yanî. Û bi rastî me re cemê tiştê ku hemû strane kurdî bûn, folklorê kurdî bû yanî. Min bi xwe nedîtibûn. Cara yekemîn car ku helbesta dîwana Melayê Cezerî kir nav destê min gelekî şad bûm, gelekî gelekî ew teqrîben sala notî de bû. Çapa kevin bû. Bi dest min ket gelek gelekî kêfa min hat. Gelekî mebsût bûm. Û bi dû de me xwend, bi dû de me xwe pêşxist pişkî me baş helbestê kurdî baş xwendin. Yê hem helbestvana û me helbestên erebî jî baş xwendin. Yê helbestvanê erebî jî me baş xwendin. Nizanim ê helbestê ku min xwendin heta dema ku ez ka bandor li min bê kirin ya neyê kirin di ê kurdî de kesî wilo bandora xwe yê taybet bêguman her helbestvanek miro çi dixwînê miro çi dibîzê tişkî jê digirê bandorek heye lê bandora taybetî ez bêjim wela yek helbestvan wilo karîbû bandorek xwe bi taybetî li min bike heta aniha min nedîtiye yanî. Yekem şevbihêr pê bire kengî te li derxist? Xwedê yekem şev bi hêr wê di 80 û sala 1985 de bê. Şevhêrkek helbestî bû, li mala bû yanî. Çend xor bûn, pênc şeş helbestvan bûn. Em pêşkêş kirin wek helbestvan, helbestvanek ciwan. Me tê de çend helbest xwendin. Ji wa helbestê ku min xwendin yek di do man ciwan in. Hê wê şevê ku min xwendin yek di do man. Eger em werin ser Festîvala Helbesta Kurdî ya 22yemîn ku berî heyva borî dehê heyva borî li dar ket Qamişlo. Yek ji endamên komîta amadekar asta helbestê ça te dît kesên beşdar bûn tê de? Xwedê asta helbestê bi tevaya xwe ez dibêjim hema em karin pêpelûk û asta navîn bidinê de lê helbestin xweş hatin xwendin û helbestin hinek daketî bûn û belkî çend helbest hebûn lazim bû nehatana xwendin jî. Hat xuyakirin bes tiştê ku hat xuyakirin û helbestvana ji par heya niha û ji pêr du sal, sê sal, çar sal alavê xwe, edewatê xwe pêş nexistine, xwe netewirandine. Yanî tişkî pêşketî balkêş nebû lê bêguman helbestê xweş hebûn û helbestvan jî beşdar hebûn. Lê gelek jî ji helbestvana beşdar nebûn û gelek jî bar kirin û koç kirin û hinek gelek dernadê çûne. Erê. Em nirin sal bi sal Festîvala Helbesta Kurdî guhdan pê kêm dibe. Sal bi sal em nirin nivîskar û helbestvanên mezin jê tê jê dikişin beşdar nabin tê de. Sedem çi ye? Em wek mînak bêjin Salih Heydo ne beşdar bû îsal, Dilawerê Zingî, Konê Reş. Gelek wek wan. Xwedê belkî eva hinekî gunehê komîta amadekar tê hebê. Yek, a duwa li ser va helbestvan berpirsyariya wa helbestvanê ku ha nehatin hazirkirin ji ber bêtirê wan û tev teqrîben dihatin dawekirin. A dîtir wek mişter got mesela koçberiyê gelek koçber dibin. Gelek sedem hene. Lê bêguman wek komîta amadekar yanî ti helwesta wê a ku nexwazê bêtirî helwestvana amade bin ew helwestin e. Belkî asta mehrecanê jî teqrîben hema mayê di yanî ew ti guhertinê wilo mezin di wê de jî çênebûn bi hêvî min sala bê alîkarî hebê. Alakêrî ji hemî dilêş û dilsojê helbesta kurdî, wêjeya kurdî ku karibin çi fealî û çi çalakiyên hunerî helbestî hebin alîkar bin pêr ji me teva tê xwestin. Lê carna hinek jî nexweşîk heye. Madem ku ne ew pê wî karî, bi wê fealiyê, bi wê çalakiyê re dibe, dixwaze ku ew bi bin keve yan jî bifeşile ji bo xatirê bê bine min negot. Yanî li serkeftinên piçûçik digerin. Serkeftina mezin û serkeftina rasteqîne ew ku em karibin helbesta xweş, romana xweş û xweşik û ciwan, pêşketî, Civakekî serkeftî, mirovekî serkeftî, xakekî paqij û serkeftî. Em serkeftinê ji bo insana pêk bînin ew serkeftina mezin. Yani tiştê dîtir piçûçik in. Rêzgirtina min ji hemû kesa re ne ji xwe çi karê heyî cihê rexneyê ye û rexne jî divê bê pejirandin û rexne jî divê xwe ra spêrê ser Wek mu'teyatin kiryarî li ser erdê. Gelek rexne li Komîteya Amadekar de gotiye ji wan dibêjin sal dibihûre deh rojê dawiyan bêjin meha dawî nih amadekariyê xwe dikin ku festîvala xwe li dar xînin. Xwedê kêmasiyê Komîteya Amadekar di vî warî de rast hene. Sal sal ev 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 nir ev nirxandin e. Lê ne wek ku got tê gotin, ne wek ku tê gotin dibêjin lê bêguman kêmasiyê wê ne hene. Wilo heye bi. Bêtir ê komîta amadekar jî ji bo xelk jî zanibin hûn ne komîtik sabit in. Endam lê endam lê zêde dibin, hinek jê kêm dibin. Yanî belkî çend nav hene tê di berdewam in û ew jî gelek carî wek bi lêborîn xwestine lê ê komîtê qebûl nekirin yan ne qebûl nekirine lêborîna wan û nexwestine bimînin. Komît her sal teqrîben navên nû hene, yek û du û sê û heta pênca û şeşa jî. Lê tişkî baş ku meroka me karîbû di van salê nexweş re ê ku em tê derbas bûn vê mehrecenê berdewam bikin û her sal çêkin û ev mehrecan jî Bêguman zehmetiyê wê hebûn, heta ku me çêdikir zehmetî hebûn. Carna yanî dexta ewleyî çêdibû, digirtin ser cihê mehrecanê jî û mehrecan Ew dema han derbas bû, niha rehetî heye. Aniha divê rehetî heye û tişt heye. Teknolojî pêş neketiye. Divê ku em fêde û sûdê bigirin ji vî tiştê ku nihî ku çêbûye û ji van îmkaniyatên nihî ku çêbûne û divê em vêna berçav bigirin ji bo karibin xwe pêşxînin. Sala îsal di baweriya min de belkî di aliyê cih de û di aliyê amadekariyê de û di aliyê ragihandinê û di aliyê beşdariya helbestvana de belkî hinkî ciyawazîk hebû yanî belkî gavek ji apar pêşketîtir bû. Em ê vî dikin di wî alî de bêtir mirov pêş diherê. Aboriya festîvalê ji ku ye? Aboriya festîvalê ti tişkî zehmet ji min re bêjê belkî ji ser nebêjim. Ez guman dikim ne karekî siyasî yan ti Her mehrecan her mehrejana ku min şopandiye ne tim cihê mesderê yanî jêdera aboriyê yek e. Di gelek merhelar derbas bûye. Yanî sê, çar, pênc mehrecana me îhtîmal li ser xwe komîta madekar û dostê xwe me çêdikir yanî me çêdikir yanî. Partiya Kurdî ne alîkar in? Di salên di de zêdî salek di dost sê belê. Navên hin dikar bêje. Bi Xwedê salek jê erê hebûn hema nehewcên bêjin ber ku pênc şeşik alîkarî kirin her kî tiştik yanî bes me îtîmad ev du sal sê sal alîk didê alîk didê du sal alî jî nabêjim sal sê sal ez wî alî jî nabêjim niha li vê derê min belkî rojkê hebê em bêjin. Lê alîkarî ez karim bêjim ji mehrecana pêşî û heta dawî cihê alîkariyê ne yek. Du car, sê car, çar car me îtîmad li ser xwe kir di warê aborî de a mehrecanê û nihankî di hene. Guman dikim diyarkirina navê cihê alîkariyê yanî cihê serbilindiyeyê mirov diyar bike ne ew cihekî tişkî mirov ji ber fihêt bike. Lê nizanim çima tu diyar nake. Xem tune ye. Bera awarim mînê vê carê. Birêz Dildar. Ji fursetik dere. Helbesta yekem ku xelat wergirt îsal hinek rexn lê hebûn ku ew jî ne li gor astê û ne li gor pîvanê helbestê bûn. Pîvanê we jî ji vê xelatê re çi ne êk didin? Ser çi astê? Yek ji mamosta du sala du sala du mehrecana Xelat hat li ser asta hunerî a helbestê yanî li ser çaktirîn çakbûna helbestê. Du sal a sêzdeha û a çardeha. Mehrecana sêzdeha û mehrecana çardeha. Ev her du sal tenê komîta nirxandinê çêbû û xelat hatin dayîn li gor vêna. Lê wekî di xelatê mehrecanê xelatên şehnazî ne, xelatên fexrî ne. Yanî tevaya karê helbestvan, berhemê wî û dan û stendina wî û berhemê wî nî helbestî giş tevayî. Keda wî na di ber helbestê de Tê berçavkirin, sê çar nav tên terşêhkirin, yek ji wana tê hilbijartin. Ji wan navê ku hatin hilbijartin û xelat wergirtin xelata fexrî. Xelata fexrî a şehnazî yanî em bêjin ji Hamid Bedirxan mehrecana yekemîn 1993 bi dû di Seydayê Tîrêj. Bi dû zê ne bi teselsul bêjim yan ne bi dû hev dibêjim Seydayê Keleş, Wusfê Berazî, Mela Mehmûd, Sebrî, Ferhadê Eçmo, Xemgînê Remo, îsal Alorî Tirdarî bû, Narîn Omar, ji te dibêjim Diya Ciwan, Ehmedê Şêx Salih rehma Xwedê lê bê, silav li giyanê wî bê. Evana yanî li ser asaskî tevaya berhemê wî. Belê. Derbarê xelatan ji roja roj de Em Kurd çi helbestvan bin, çi çîroknivîs bin, xelatekek em didin wan, xelatek şanazî, fexrî ye. Tenê em dibêjin nivîsandinekê û çend sûret em jê re digirin û em didênê. Yek salekê asta yekê bisîn di helbestê de, ne gerek kêmanî, yanî em bêjin meblexek madî hebe. Yan jî kêmanî pirtûkek wî, em nebên hemû pirtûkê wî çap bikin. Kengî me bigihên vê astahanê? Bawer bike vana dihat behskirin û dihat guftûgo. Ana min cem ereba heyî şair melyon heyî cem ereba. Cem Kurda çima wilo ye heya anka? Ê bi Xwedê eva ya îca. Hûn wek komîte amadekar hûn tê we nîqaş nekiriye? Bi Xwedê me eva ya tê nîqaş kirî lê me dît zêdî îmkaniyatê me ne wextê ke em herna û şairên şairê helbestvanê melyonî û Ew şair 200,000 fereqine melyon. 200,000. Erê. We çi nîqaş kirine? Me nîqaş kirine. Me nîqaş kirin û înşallah belkî sala îsal ti soz em nika naxwazin bidin bes îsal belkî tiştek baş çêbibê. Vî warî de ev hatî terhkirin zû de berî nehatî guftûgokirin berî çar sal û pênc sala de. Bi rastî jî yanî tiştê biha li cem ê helbestvan ku bibînê pirtûkek wî alî çap bike. Çap bike helbet. Û wextê ku tişt çê çapkirin nuh tê erixandin tê dibê dîrok. Helbet. Ê ev jî dikeve ser milê saziya duê xwedî îmkaniyatê îmkanî ê aborî. Ê nizam heta kî ci astê mero karê li deryaxê û alîkariyê bike û û tişkî ne yanî tişkî ne muklife gelekî. Belê mero karê bike. Me bêhna te çikand. Em karin helbestekê bixwînin. Bêhna min berê tişkî ye. Ez hingî maşallah ji Xwedê re çixara vedixwim û dinya xira kirî bi çixara. Ne min ji te re got min helbesta xwe winda kiribû va min dît ez ê wê bixwînim. Belê, fermo. Tê xwe bi çi paye bikî? Tê xwe bi çi paye bikî? Bi çi hêrzê pêşwaziya pêla agir bikî? Û çirava kolanan li ber deriyê te dipengive. Meydana temenê te bêgul maye. Te ne gulek li ser sînga dîlberekê çandiye, ne helbestek li ser dêma gulekê te hêliştiye. Te dîroka evînê li ber deriyê Memo rawestandiye. Te çi ronak di êşa bajarê xwe de hildaye. Te serê çend fermandarî di gewlaza dadiyê de badaye. Te karîbû tevna ramana repinî vepûnî. Te karîbû bêtir xewnan bihûnî. Te karîbû ling li qûça sînor bidî, di şûna mayînan de bexçê hêviyan biçînî. Çav soriya beyabanê rawestînî. Te di vê bablîsokê de çi pîlanan xêz dikî? Tê di vê bablîsokê de çi pîlanan xêz bikî? Wê roj konê xwe bipêçin û aso pişta xwe vekin. Tê xwe bi çi paye bikî? Wê xwe bi çi paye bikin sêwlekên pêşerojê? Tê xwe bi çi paye bikin? Dest xweş. Birêz Dildar bi dehan yekîtiyê nivîskaran çêbûne. Dildar tev tê yekîtiya bûyê. Eger erê be çima û eger nabe jî çima? Dema ku destpêkê di xwestin yekîtiya nivîskara çêbê me jî tê di dan û san dikir û çûn û hatin baş jî çêbû. Lê ez wek yek min dixwest kongir çênebe û bijartin çênebe û endam çênebin heta demekê em demê bidinê di. Min dixwest wek bi erebî min cê dibê lîqa teşawirî, lîqa teşawiriyê bin. Ji bo heta em hevdû nas bikin û ji hevdû hez bikin û tev hevdû bibin tefaulê û dan û stendinê bi hev re bikin em bibin yek, em dûra Yekîtiya Nivîskara çêkin. Em bibin yek di nuqte di navîşana de di di zîlana de xêzê pan de. Ez ne bi Yekîtiya re me. Ez hêvî dikim ku hemû jî bi pêş kevin. Hemû jî karek baş bikin, lê wextê ku ev îmkaniyat û taqat têkevin ser hevdû dê wê karibin tişkî baş bêtir bikin. Hêviya me jê niha Yekîtiya Nivîskara ew nivîskar in. Her nivîskarek êşê wî hene, derdê wî hene, xemê wî hene, muanatê wî ne, armancê wî hene. Tiştek heye bêguman nivîskar ji xwe Her yek ji qatekê ye, her yek ji aliyekî siyasî ye, her yek ji êdî ye. Belkî ev ciyawazî bin nav bera we de. Bes tiştê muşterek ê hevbeş di nav we de gelek in. Êşê helbestvaniyê, ê nivîsandinê, ê divê ewana wana bikin yek û divê em li ser vayek bin. Yanî her yek nerîna wî, her yek fikra wî, ramana wî çi dinivîsînê bi kêfa xwe ye. Stranê helbestvan Dildarê Aştî bûne stran helbestê te biborîne. Xwedê mamosta wek berhevokek stranî li cem me heye. Hatin stran tiştek Xwedê hinek hatine strandin lê bes hîna wilo navik wilo tu bêjî wilo Xwe pirsê bikim. Gazina te hertim heye dibêjî kesê ku ev stranên gotine ê hunermend heqê wê nedane cî nanîn xweşik. Ev sedema ne belavbûna wê û ne navdariya wê. Rast e? Bi Xwedê belkî ez nizanim ma belkî li gor kêfa xwe be bijî belkî helwestê min bi xwe bi kêdî strana gelkî neyên. Ez bêtir helwesta a nûjen a serbest nivîsînim a ne a kêşsaz. Û ji bo helwesta a stranî jî min xwest wilo piçik piçik herekak dibidimê yanî piçik hema piçik wêne piçikê di hema ew tiştê ku Me hemû ka nas kiriye û jê herin. Ê ku stran im yek di do sê çar pênc şeş heft ka stran e û belkî şoyê 20 30 stranî stran e. Bes yek ji wan jî baş bi nav neketiye yanî. Wilo deng nedaye û belkî hîna kêm hatine tomarkirin jî tomarkirin kî ne wek vîdeo klîp wek vana. Tomarkirinî Hin dibêjin tu kexesekê bibînî li cihekî, helbestek ser nivîsandî bi, bê nav bi, tu bixwîne a dildarê aştî bi te yekser nas bike eva ya a dildarê aştî. Çi taybetmendiyê helbestê te ne? Xwedê taybetî em wek ku min got bandora kesî wilo bi taybetî li min nebû ku ez Li hawê wî wek dibê dibin bandora wî dibinivîsîm yek jê. A di dua li vê derê em bi erebî dixwînin dinivîsîn. Ez wextê helbestê dinivîsîn ez bi kurdî difikirim. Kurdî difikirim, bi kurdî dinivîsî. Ez bi kurdî difikirim, wêneya min î helbestî bi kurdî tê. Dema ku wêneya helbestî tê aferandin li nik min bi kurdî tê aferandin. Ji bo wilo jî ez zehmetiyê di hevokê û derbirînê de nabînim. Ev taybetmendiyê we ye. Ez wilo ji min hat pirsîne vaya min got çima e. Li cem min wilo yî bes wextê dema ku tu îşkalî di ku de yî. Îşkalî dema tu bi erebî difikirî û hevok yan jî wêneya te helbestî tê aferandin bi te re Bi zimanê erebî tu mecbûr dibî îca werdigerînê kurdî. Tu werdigerînê kurdî hinek zehmetî di wê de çêbû. Ev jî sedemek e. Ji sedemê ku dibêjin gelek helbestvan ê ku bi erebî dinivîsin nivîskan û zimanê kurdî têra me nake. Te behsa wergerê kir werger helbest tê wergerandin? Tu pê re yî? Êma divê divê tewasilek helbestî jî di navbera mileta û zimana de û wana de çêbê bêguman. Heta çi asta rihê wê dimire? Heta astakî mezin rihê wê diçê, rihê wê dimire. Ji ber geleka wek tarîfekê. Dane helbestê, helbest ew tiştê ku nayê wergerandin. Helbest ew tiştê ku nayê wergerandin. Naxwe bi wergerandinê em wî tiştê helbestî gelekî jê dibin. Û zimanê he ê ku tu jê diguherînî ê di ê di diwergerînî ê di ew jî zimanin hin nêzîkî hev dû ne. Çêkirina hevokê û vana wêneyê wan nêzîkî hev in. Miletê rojhilat yanî mesela niha tu di rêziman de û vana nêzîkî hev piçkî bêtir ziman her rêzimanê wan dûrî hev dû yanî ne dûrî hev in xerabtir dibê. Belê. Guman dikim telefûnek me re heye. Alo. Alo êvar baş. Êvar baş. Fermo serçava. Silav û birêz ji te û mêvanê te re. Gelkî bi xêr. Kî min re ye? Ez hevalê Abdallah me. Serçava mamoste Abdallah. Xwedê niha min vekir min wilo meyzand wilo hedîsa we wilo gelekî xweş e. Em ê vê xwedê xwedê em bişerkin musabeqa em herin cayîzê met'ameyê xwarinê bidin. Min got zê tiştekî ji we re biqedimînim. Hek wextê we hebe hûn bihesênin. Birêz Abdullah ev bername helbestî ye. Helbestî ye. A. Eger derbarê helbestê dikar bi tiştekî bêje em ê guhdar bin. Tiştekî bêjim. Fermo. Xewna min bi xêr bê. Fermo. Ena mu'min bil musteqbel wel wucûd el kurdî. Birêz Abdullah bes kerema xwe re helbest bi kurdî be çêtir be. Kurdî ye kurdî ye. Bes ev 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 tenê ye. Ena mu'min bil musteqbel wel musteqbel wel wucûd el kurdî rixm el kulle ma yetfe'u ala seteh min qîtal we tenahur we. Belê. Xewna min bi xêr bê. Xwezî min dîtiba kurd bûbana yek hê ez sax û ez nemirî. Min dîtiba bi çavê xwe bere çûba nîv ji vî emrî. Gelek weke min dixwazin tiştek destê wa nayê. Ev 10,000 sal dijmin bi wa dîzê me li bîra wa nayê. Kurmê darê ji darê ye kesek nayê rayê. Ekê dijmin naxwazê. Weke gur meha zeîf dineqînê û direvînê, nehêlê em bibin yek. Û dibê kurd heke kurd heke bibin yek wê me hilênin ji vê dinyayê. Ber kurd nêta xwe safî kin û negerin menasiba û sekretêra û kursîya û zuemayê. Her yek ber qerara wa bi destê wa bê. Kesik kêrî kesî nayê. Kurdistana delal deynin li ber çavê xwe. Bişuxulin bi rastî û bi xebatî û tiştê kevin bavêjin li ser milê xwe, tiştê çû nedin dû. Belê belê birêz Abdallah dest xweş saet xweş ser van gotinê han. Biborî min dixwest li te guhdarî bikim heya dawî dema me nemaye. Dest xweş. Spas saet xweş. Sax ser çavan. Selam. Megerin mijara xwe birêz Dildar. Guman dikim rehmetiyê Ferhadê Ecmo helbestvanê nemir nav û deng helbestek ser te gotibû. Wilo em karin û kurte. Ew helbest helbestek li ser çend helbestvana bi hev re kiribû wek helbestekî ew bi nav kiribûn. Ser te çi gotibû? Danîbû Ev dildarê aştîxwaz rastî ye û hişt belengaz. Ev dildarê aştîxwaz rastî ye û hişt belengaz. Motor di bin de digirî li ser riya mîna baz. Tev got pirin kulê wî, xweziya me bi dilê wî. Derdê keça dilûsin li ser her du milê wî. Betariya çê dikê, navê welat lê dikê. Ji bo çavê helbestê singê golik hildike. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Birêz Dildar hewl daye bi erebî binivîsîne? Wala carna gotarna bi erebî dinivîsînin. Ji xwe tu gotara siyasî jî dinivîsîne? Belê 84, 83, 84 ne 83, 84, 5 Çend hewldan hebûn di helbestê de yan jî di bexşanê di xatîrin bi erebî. Ew jî wek himberîgê bû. Yanî ka dikarê binivîsî ya nikarê. Û tiştî xortanî bûn ew la emir bû. Ê ku kurdî dinivîsî nizan bi erebî binivîsî ji bo wilo me jî got kam xwe bikin tiştek. Lê nivîsandina min a taybet a wêjeyî bi kurdî ye. Kurdî wêjeyî ye. Heta nika ez guman dikim yek dîwana te heye. Ji 2003 çap bûye. Belê. Xwe 83 jî dinivîsîne. Yekem dîwan 2003 de îro ro 2017 ye. 14 sal ne yek dîwan. Sedem çi ne? Tune ne yan jî Xwedê yek jê zehmetiyê çapê û nevalabûna min î wek kes. Zehmetiyê çapê guman dikim nemane. Zehmetiyê ana hesanî bûne tê. Heft sal. Tê anha alîkariyan bike. Em ê li vir soskê ji te bistînin. Em ê bi rastî înşallah sala bê sala çapkirinê bê. Ji bo hêviya te wek raporê me xwend. Çap bikin, em ê çap bikin wana û îca piçkî wilo em hîna me ştexaliya xwe nexistî firaqê di kamê rengê çap pê me bi hev re wa çap bikin yeko yeko çap bikin înşallah sala bê sala çapkirinê. Dildarê Aşî Aştî nivîsên xwe kêm di malpera û bi taybet jî ez bêjin rûpela Facebookê de belav dike. Baweriya te pê nayê? Belê wele bi ji xwe Facebook rolekî gelekî baş di dan û stendinê de û tewaslê di neqeba xelkê te ve dilîzê û gelek fêdey jê tê kirin yanî mirov bêtir dibînê yanî ji malperê jî bêtir mirov dibînê ka xelk çi dinivîsînin û heval û êd û êd. Di aliyê malpera de bi rastî hemû belavkirina min pir kêm bû, pir kêm bû. Yek jî heta demek muteexir komputer li me tune bû, înternet tune bû. Dûrî teknîkê bû. Dûrî teknîkê bûn. Û vê demê jî Facebook rê ji malperê parastendî yanî Facebook malpera stendî li ser wêne. Ew jî yek ji kêmasiya yê. Destpêkê de dema me nivîsand teyî sala notî di wan de gelek guftûgo çêdibû ka em helbestê çap bikin ya çap nekin. Geleka çap kir û weko çap nekirin çûn hiliyan neman yanî. Yan tiştê ku ji sala heştê û çara pênca pênca şeşa de heta not û pênca jî hatin çapkirin yê tiştnî hindik bandora we ma. Tiştî hindik helbest di hundirê wa dîwana de hebûn. Yanî xelkê digo em helbesta dibînin û helbest bûnê û em helbestvana dibînin û helbestê nabînin. Gelek wilo. Ew jî me bi rastî wî çaxî nexwest ku em çap bikin û û tadayiyê li pirtûkxana kurdî bikin yanî bi rastî. Ê vê dawê dema bû wext wek micargê jekî hunermend re jinek hunermend re xwend got çima ne zewicî heya niha te şû nekiriye. Wela heta ku xelk yanî xelkê ez dixwestim min digot zû ye. Got piştî min xwest min dît bûyî dereng. Ca niha dibînim bûyî dereng. Belê mamoste. Guman dikim dema me jî kêm dibe bi dawî dire çend name hene. Xal Qamişlo şev baş, Ca Arîf Hesen mesa el xêr mamoste her bijî. Cîhan Xelîl êvar baş, Mistefa Hidlê silav rêz ji bo te û mêvanên te, silav rêz ji bo hemûyan. Birêz em ê helbestek dawî bixwînin û em bernameya xwe bi dawî bikin. Ji ber dem nema. Ez ê helbesta welat jî wer bixwînim. Serbestî. Welat. Welat sêva min dalekî ye, soza dildarekî ye, mizgîna dîlekî ye. Êşeke pêdivî ye di hiş de ravedayî ye. Sînaron disûn, sînoran disûn melavan ser jê dikin û destê xwe dirêjî devê min dikin. Nêzîkî kuştina min stêran bazar dikin. Welatekî hilqetandî li ber min difirfite. Dema welat li qeraxa birînê dibe dergûşa êvarê û mendalê êşa min dilorîne. Sibeha deyl min dike. Di celdê de bi min re dinehwirîne tê civatan. Geh xwe dinixumîne, geh xwe belûbanî dike, sînorên xwe bi xwînê vê dixîne. Carna, carna nameyan dişewitîne. Geh hogirî dilê min helbestekê dixwîne, geh dibe heyv, geh dibe peyv. Geh delîva hanê ye, geh rekiha ramanê ye, geh xwe bi min paye dikî. Geh xwe bi min paye dike, geh xwe li min ter naz dike. Di neynika xewna min de carna pora xwe şeh dike û carna dîlana dînan dike. Di birisîna te de, di birisîna te de ez sirgûnê bêdawî me. Ji xwe tu nahêwirî û guh nadî sêwiyên zor daregirî, sêwlekên ku li pey te şoreşan li dar dixin, hejarên ku li hêviya dîtina te mirina xwe bi derengî dixînin, bi axê re xweziyan dipûrisînin, tawanbar im bi heza te. Tawanbar im bi heza te, fermanbar im bi xewna te, Mi kurê min gunehê min diçespînin, ser bilind im bi fermana di gerewa lavya te de canê min bir, ser bilind im bi fermana di gerewa lava te de canê min bir, hîna tu bi gazina pişta baza min dax didî, tu dirvên xwe li awirê min didî, dizanim tê gelek canan xerç bikî. Hîna tu bi gazinan pişta beza xwe dax didî, Tu dirvê xwe li awirê min didî, dizanim tê gelek canan xerc bikî, gelek soza, gelek doza li pey xwe tê xaç bikî, gelek gunda tê ji ciyê wan hilînî, gelek peyva tê ji bo hewesa xwe bimezixînî. Lê dawî ez dizanim tê ji winda bûna min şiyar bibî û wardozan ber bi vejîna min de siwar bikî. Ber bi vejîna min de siwar bikî. Zor spas. Spas ji te re jî mamoste. Belê birêz Dildar dem nema bi rastî bi ser jî ket eger me pirsin ji te nekiribin eger tu bixwazî gotinek dawî bi kurtahî kurtahî karibe bêje. Bahro bi dawî ji gotinê re ji xwe tune yî. Ema ez gelek silava û dîsa carekî din spasiya we dikim. Hêvîdar im hûn hemû di xêr û xweşiyê de bin, serkeftî bin. Spas dîsa ji bo saziya Bûyer FM û hemî karmendê wê û hemî guhdar ê gul me guhdarî dikin û hêviya me ku di roja pêş de em bikaribin xidmeta mekteba xwe, pirtûkxana xwe û wêjeya xwe û helbesta xwe Em karibin gavkê bi pêş de ku ew jî têkevê çarçova û yan jî asta wêjeya dinyayê a xelkê a miletê li pêşketî. Em jî karibin ji xelkê re bê va em hene ev e helbesta me, nasnameya me, navnîşana me. Spas ji bo te, ji bo amadebûna te, ji bo vê sohbeta xweş. Belê guhdarên hêja em wisa digihêjin dawiya bernameya xwe îro. Li we re bû, bo re bû ser kontrolê Darîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li pişma yekê Qadir Egîd ta xelekek din û mêvanek nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.